قەنجکردنا gelek nexweşan. Hingî Îsa ji kiniştê derket û çû mala Şîmon. Xwesiya Şîmon tayeke giran girtibû û ji bo wê ji wî lawa kirin. Îcar ew raserî wê rawesta û li tayê hilat. Ta ji wê çû û ew di cih de rabû ser xwe û xizmeta wan kir. Çaxê roj çû ava, hemûyan nexweşê xwe yên got ketibûn êş û canên cûr bi cûr anîn ba wî. Wî ji destên xwe danîn ser her yekî ji wan û ew qenc kirin yanî paş kirin. û ji gelekan jî cin derdiketin. Dikirin qîrîn û digotin tu kurê Xwedê yî, wî li wan hilat û netihişt bo deng ji wan derkeve, çimkî wan dizanîbû ku ew Mesîh e. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û Rêzxweş û birayên hêja.